Di heman demên ku nexweşiya vîrusa korona li Kobanî bi awayekî bihêz belav dibe, şagirt û xwendekar xwendina xwe di werza nû de dest pê dikin û bi vegera xwe ji bo maseyên xwendinê şa dibin. Ew ji nêzî saleke ve bi sedema şer û gefxwarinê, her wiha biryarên girantiyê ji dibistan û xwendinê qut bûn. Xwendekar dibêjin ku ew ji tişbûna bi nexweşiya vîrusa korona metirsîdar in, lê di heman demê de jî neçar in xwendina xwe berdewam bikin. Em piştî demeke dirêj vegeriyane dibistana xwe, ji ber ku şer derket û korona bes em dîsa vegeriyan. Em kê pêş xwe bidine vê salê înşallah yanî ser me re silamet derbas bê û ji ber ku va merselê korona him metirsî ser me hene bes em ê xwe biparêzine ji bo em xwendina xwe berdewam bikin û ser bikevin û ez dîsa jî kêfxweş bim bi hatina me dibistanê. Metirsiyê em neçar in ku em xwendina xwe berdewam bikin. Em pêwîst e em xwe biparêzin ji koronayê, dev poşka li xwe kin, lepikan, maskan xwe kin, xwe biparêzin ji metirsiya koronayê. Tevî ketiye Kobanê jî û înşallah zêde jî nebe. Rêveberiya Giştî ya Dibistanên Kobanî ji aliyê xwe ve didin zanîn ku ew hewl didin ku hemî alavên xweparastinê ji Covid 19 bi kar bînin. Lê ew rastî astengiyeke pir mezin hatine ku nikarin sîstema jihevdûrxistinê bi pêk bînin ji ber kêmbûna hejmara dibistanan li gel hejmara zêde ya şagirt û xwendekaran. Me heta niha nikaribû tu carî meselen ev tişta çareserî jê re bidiya. Çiqa dibistanên Kobanê wekî hûn dizanin navend Kobanê bajar bi taybet hejmarê dibistanan hindik e, hejmarê xwendekaran jî zêde ne. Lê ev astengî dikişîne ji bo parastina xwendekar ji bo nexweşiya korona. Yanî pêwîstî me bi avakirina dibistanê jî heye. Ji bo wî hawî jî tiştî ku me xwest yanî em çareserî wê bibînin me alî paqijkirina dibistanan de terkî ser kiriye. Her wiha tehqîmkirin bi şeklekî dewrî em karibin vî şeklî parastina xwendekara bikin. Cudayî wê jî banga me li milet heye ku karibin zarokê xwe wek hemama meselen hişyar bikin bi wan din bira derbas dibistanan bibin. Li gor Rêveberiya Dibistanan ku hejmara şagirtên Kobanî di vê werzê de gihîştiye 53,000 şagirt. Li ser 593 dibistanan bi sîstema du beş yê sibê û nîvro tên belavkirin. Her wiha di vê werzê de 215,000 pirtûk ji Rêveberiya Giştî a Perwerda Bakur Rojhilata Sûrî wergirtine û dê li ser şagirtan belav bikin. Ridwan Bêzar, Kurdistan 24, Kobanê.